Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah vessalatu vesselamu ala Resulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezairil Arab 10. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir. Werger, tercüme, Abdulazîz Xetîb. El Faslul Aşiru fî Edebil Muakele. Beşa dehan derheqê edeba sifrê de. Qale ba'dul udebai, Îza wudi'atil maidetu felyeclis kullun heythu eclesehu sahibul menzil welye'kul ve yeşrab biyemînih ve la yuqellib nazarahu fî elwanil at'imeh ve la yutbi'il luqmete biuxra qeble en yusîgeha ve la yete'arraqil azme ve la yeşrab ve't'aamu fî femihi vel-yehzar en yeteeffefe mine't-tabxi ew yusaqitel culesa'a hadîsen yestenkifu minhu's-sem'a. Bel yenbagî izâ huddise en yuhsinel istimâ' ve izâ haddese en yuhsinel hadîs. Edîbekê gotiye, Wextê ku sifre hatiye danîn, bila her kes rûne dera ku xwediyê malê şanî bide. Xwediyê malê kû dê şanî bide, bila rûne wê dê. Bila bi destê xwe rastê bixwe û vexwe. Destê xwe rastê bixwe û vexwe. Bila çavê xwe negerîne li ser çeşîdên xwarinê. Ka çi çeşîdê xwarinê li kî alê sifre heye, e destê xwe bavîjim wê, wê, bila çavê xwe li ser li çeşîdê xwarinê negerîne. Hîn luqma xwe taze necûyî, bila ya din neêxe devê xwe de. Bila ewil luqma xwe ya ewil spehî bicûyî û daqurtîne, bila ya ya din pişt re bêxe devê xwe de. Tersê vê neke. Bila hestiya bi devê xwe nerewîje. Bila hestiya bi devê xwe nerewîje, ka bi çetelê xwe, ka bi kêrka xwe, bi aletkê bila birewîje, lê bila bi devê xwe hestiya nerewîje, hestiyê goşt. Bila xwarin di deva de avê venexwe. Hî xwarin di deva de bila avê ser xwarinê de neke, bila xwarina xwe daqurtîne nû ku avê vexwe. Bila xwe ji pifkirina xwarinê vede. Yanî xwarin germ jî bûye bila pif nekitê. Bila muhletê biditê heta bicemide û sar bibe nûka bixwe lê belê bila pif neke xwarina germ. Bila yên li ser sofrê tiştên nexweş ji hevdin re nebêjin. Tiştên nexweş dilê we pê biqeliqe an madê we pê madê we biçe yanî biqeherin, îştaha we biçe bila tiştên hûlî ji hevdin re nebêjin. Lê belê lazim e wextê yek peyivîye, yek peyivîye, ştexilye yên din guhdariyê bikin. Wextê bipeyive tiştên xweş bêje. وقال الغزالي إذا حضر الطعام فلا ينبغي لأحد أن يبتدئ في الأكل ومعه من يستحق التقديم لكبر سن أو زيادة فضل إلا أن يكون هو المتبوع والمقتدى به فحينئذ ينبغي أن لا يطيل عليهم الانتظار إذا اجتمعوا للأكل. وعلى المضيف أن لا ينظر إلى أصحابه ولا يراقب أكلهم فيستحيون، بل يغض بصره عنهم ويشتغل بنفسه ولا يمسك عن الأكل قبل إخوانه إذا كانوا يحتشمون من الأكل بعده، بل يمد اليد ويقبضها ويتناول قليلا قليلا إلى أن يستوفوا، فإن كان قليل الأكل توقف في الابتداء وقلل الأكل حتى إذا توسعوا في الطعام أكل معهم أخيرا، فإن امتنع لسبب فليعتذر إليهم دفعا للخجلة عنهم. ئیمام خەزالی گوتیە وەختێ خۆرن حازر بوویە. Lazim e ewil kesê ku musteheq dest pê bike. Kî ye kesê musteheq? Yanî ewil destpêkirin heqê wî, lazim e ew te dest pê bike. Vêca kî ye ew? Ew ê musteheq kî ye? Ew jî kesên yan umrê xwe de yan jî ji ilm û ji ilm û fazîleta fazîleta xwe de mezintir in. An emrê wan meztir in, an jî ilm û fazîleta wan bilindtir in, meztir in, lazim e ewil ew dest pê bikin. Eger ew hebin, heta dest bi xwarinê nekin, lazim e kes din dest pê neke. Wextê ku yên li ser sofreyê hazir bûne jî lazim e evên he yanî evên ku ewil dest pê bikin dûmîtiyê neêxinê. Malê me hemî hûviya wan e û li benda wan e, lazim e ew jî dûmîtiyê neêxine dest destpêkirina xwarinê û zû dest pê bikin. Xweyê sifrê lazim e li dest û devê mêhvanên xwe nenêre. Li destê mêhvanên xwe nenêre, li devê wan nenêre ka çawa xwarinê dixwin, ka luqma wan biçûk e mezin e, lazim e li wan li vê nenêre. Xwarina wan kontrol neke. Lazim e çavê xwe ji wan bigerîne. Çavê xwe ji wan bigerîne û bi xwarina xwe mijûl be. Dîsa lazim e ew eger fêdî bikine, yanî mêhvan eger fêdî bikine, ji beriya wan ji beriya mêhvanan xwe bes mêhvanên xwe bes neke û destê destê xwe bibe û bîne. Bi luqmên biçûk xwarina xwe bidomîne heta ku mêhvanên wî têr bixwine. Eger însanek kêmxwarin be, xwe xwediyê malê eger eger însanek kêmxwarin be, bila serî de piçekê derengtir dest pê bike, hindik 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 bixwe da wekû heta dawiyê bi mêhvanan re mêhvanên xwe re dewam bike. Eger ji bo sebebekê xwarinê nexwe, Xwarin nexwe bila uzrê xwe bixwaze dawe ku ew fêdî nekine, mêhvan fêdî nekine. Wa awsa raculun ibnehu feqale iza ekelte fela teltefîtenne yemînen wela şîmalen wela tenfux fi't-taami weş-şerab wela tutbi' basareke luqmete exîke wela teclis fewqe men huwe eşrefu minke we erfe'u menzilete Menzileten, wela tabsuq wela turaqib el-culesa'a alel-maide we a'rid anil-bitna. Di vê mijarê de zelamekê hûlî tewsiye li kurê xwe kiriye. Mijara veyra xwarinê de û adaba sifrê de zelamekê hûlî tewsiye li kurê xwe kiriye. Ser xwarinê de dûra xwe nenêre. Pif neke xwarin û vexwarinê. Luqma hov li luqma hovalê xwe nenêre. Ser wan kesên ilm û emrê wa fa ilm û emr û fazîleta wa xwe wa fazîleta xwe de ji te mezintir re rûnene. Ew ê ku ilmê wa, emrê wa, fazîla fazîleta wa ji te mezintir ser wa re rûnene, bin wa re rûne. Tif neke, haşa li ser xwarinê tif neke li milê xwe yê rastê, çepê û li nav mendîla xwe de, çavên xwe li yên ser sofrê negerîne, xwe ji xwe ji zêde xwarinê vede, xwe ji zêde xwarinê û yanî çavbirçîbînê xwe vede. Adabên sofrê ev in.